Belê ez ê niha ji we re behsa girtinan yan jî girtinên ku li Efrînê çê dibin ji aliyê çekdar û hêzên Tirkiyê ve bikim. Zanyarî ji me re tên. Zanyariyên ku ji aliyê Navenda Belgekirina Binpêkirinan ve hatine bidestxistin diyar dikin ku ji destpêka cotmeha 2022 yan yanî ji destpêka vê mehê ve 32 welatiyên sivîl li herêma Efrînê ji aliyê çekdarên hêza bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ve hatine girtin 33 kes in. Ew jî hêzeke ser bi Tirkiyê ve ye lê hêza opozisyona Sûriyê ye. Yanî opozisyona Sûriyê ji xwe re artêşeke ava kiriye, navê wê kiriye Artêşa Niştimanî ya Sûriyê. Ew grûpên çekdar ku em her roj ji we re behsa wan grûpan dikin, ew grûpên çekdar di nava vê artêşa opozisyona Sûriyê de cih digire. Ji destpêka 2022 yan ji destpêka vê salê ve jî heta niha ku dike deh meh, meha dehan e, dawiya meha dehan e, 595 welatî ji aliyê çekdaran ve hatine girtin, navê wan jî yek bi yek hatine belgekirin. Ji xeynî gelek girtiyên ku meselen malbatên wan naxwazin, newêrin navên wan tomar bikin, ditirsin ji çekdaran ditirsin, dibêjin bira Pê nizanibin ku me ji we re gotiye ku zarokên me hatine girtin, lê ev 595 kes nav bi nav hatine belgekirin. Meha çile yanî meha yekê îsal 2022 çend kes hatine girtin? Dixwazim ji we re meh meh behs bikim. Di vê meha yekê vê salê de 52 kes hatine girtin. Meha şibatê meha duyem 54 kes hatine girtin. Di meha Adarê meha sêyem de 78 kes ji aliyê çekdarên ser bi opozisyona Sûriyê ve li Efrînê hatine girtin. Werim meha çaran, meha çaran meha Nîsanê ye, meha Nîsanê de 42 kes ji aliyê çekdaran ve li Efrînê hatine girtin. Meha pêncan meha Gulanê 60 kes, Hezêranê 71 kes ji aliyê çekdaran ve hatine girtin. Meha Tîrmehê Meha şeşan 82 welatiyên sivîl li Efrînê hatine girtin ji aliyê çekdaran ve. Di meha tebaxê meha heştan de 62 kes hatine girtin. Di meha êlûnê meha nehan de jî 61 kes hatine girtin. Yani di neh mehên derbasbûyî de çend kes ji aliyê çekdaran ve hatine girtin tabloya wan e. Ji destpêka êrişa Tirkiyê ve li ser Herêma Efrînê û dagîrkirina wê sala 2018 de 8795 kes hatine girtin. 8795 kes ji dema ku Efrîn hatiye dagîrkirin ji wan 6380 kes serbest hatine berdan lê çarenivîsa girtiyên din heta niha nediyar e. 178 Kesên girtî jî li zindanên grûpên çekdar li herêma Efrînê di bin îşkencê de hatine kuştin, jiyana xwe ji dest dane. Yanî ji destpêka vê salê ji meha yekê heta meha dehan, dawiya meha dehan e min got, îro 31ê me heye, ev binpêkirin, ev girtin li herêma Efrînê ji aliyê çekdaran ve çêbûne.